Car cara rehmet dê babê guhedara nala şeytanê be dîwara hebî nebî tu ji xwe dê mexsir nebî. Got car gê camêr gî got hetka ji feqîr mala wî li tanişta bajêr got jingo wî jî hî keçikê xwedê da gê hî di heyivî sê heyivî got jingo wî çû ber rehmetê. Got jingo wî çû ber rehmetê got rabê ji xwe re keça camêr gê anî got da hetka bibe semyana min û keçika min. Got tanişta bajêr û gavanê. Got her got sal gê û du sala û sê sala û her gavanê wî gundî got heta her du keçikê. Keçika wî ew ji mezin bî got heta gî ve keçikê xwedê da jinga wê ya dî ji got bîn wê her got hevalê êk. Got bîn wê hevalê êk got heca dûr gê keçika ya bîdê. Ço be dewa got dûr gê keçika diya xwe dê ço be. Got rabî Çend eyam ge piçkê fêm bîn go rabî diya wa ya jin ba. Go yo na keça wê hec go eslî. Go heca hin ji zemanê ji berê heca mît ristin dikin bûn. Go rabî heca hin qew çi mît kir parzûna keçikê de go heta îvayî tu bê hec go te ristî bi tu te ba dayî bi. Go vêca çêlekê heyîn navê çêleko çêleko go zereg. Ku ribê çeleko ge zanî wê hec go tişt tişt wa zanî fekê zilmê li wê keçikê dike. Ku ribê digo embo go çaçikê min biçe hûl hûdeyê wa bibe heçî xweş yek bike. Gav keçe ji tirûnij be miyê xwe û tirist û bad da û îvarê gilûlga miyê xwe tanî û ta. Go vêca îvara wê gilûlga miyê xwe tanî û ta digo roja dî keça dî diço. Ku keça dî diço go vêca çêlekê digo wayên dî embo heçî yek bisekine çaçikê min hûl hûdeyê xwe bike. Got rabî û çêlekê hebat rabî û êk hebat rabî û êk hebat rabî. Got hey heyv û hey du heyv û hey sê heyv û got vê dî îşê xwe dikir û got vê dî got çêlekê netêlo bike. Got rabî ji cargê rojgê diyo lê heso ev çêleka heye we dike. Got rabî û dest got mêrê xwe welahi ev çêleka he û em ê şerê jî kîne û kê tu nayê tu. Ez di doşe berê xilas bîn dikir pê xwe li şîrê xwe ditirîjit û Wê hencamûna ji çêleka ku zerege ji pê xwe şîrê xwe ditirîjit û xwe dev çêleka her kê me nayê. Got herme tila çêleka me miskîn e em ji ber nakî. Got na wellahî em ê ji ber kî ne û kê me nayê û şîrê xwe dirîjin. Got rabî û çêlek ji lê hesa. Got çêlek lê hesa got rabî ji wê keçika bîdê re got. Got navê Fatfato bî. Got got Fatfato got heyrî bî. Got yê min şer jî kin. Goyê min şer jî kirin, got dema ez şer jî kirin, got hûn goştê min bixwî û hûn bidî cîrana û got kî bixwe. Got wa hestiya hem yo lêk de bike telî sûgî de. Got corgê tê hewce bî got çi mezemê xel bîko ve dike ji cilga bigire heta pêlava heta hingî mezemê bîko. Got ji te re çêbi. Got hestiyê min hemî li telî sûgî lêk bide. Got la rabî û çêleka hey roj got hey do got ji niket bin rawpayê zelamî be. Got Robît çap û çêleka xwe şer jî kir. Çêleka xwe şer jî kir. Got Robît Fatfato ji çêleka xwe re têr qehê û têr girî û got Robî hestîkî dayî bin kê Fatfato ça hestîya ji sewa sergolêk danî kir li terîsûgî de. Yê wa ji xwarê kir li terîsûgî de û bin kir nêv şikêr gere. Çend eyamê ketê got li guhê bajêr û fekirî gê her got dawet li wê de çêbî û dihol û zirne û her got ya gundiyê wa. Got rabî jinga jinba wê xwe xemilandin xwe û keça xwe xemiland û û got em ê her got çîne dawetê û got rabî garis ji berê ji xwe xelkê garis çandin ber got garis nedîtî bêje. Lê garisî got rabî piyanogî garis rijand wê erdê û got got Fatfato got tu vî garisî veyde û ez û xwe te em ê çîne dawetê. Got ew garis rijand wê dê got Fatfato gî spehî got nediviya xel bibîne. Got keça wê her got ne taze ye. Got rabî keça xwe xemiland û got ça dawetê. Got ça dawetê ew garis rijand wê erdê û got divê tu veyde. Got la rabî fekî gî keçik ya cîrana wa hatî bije Fatfato hilo em ê çîne dawetê. Got got fekî Fatfato got girî û ya wî garisî diveyde. Got tu çira wet kî? Got la jin bo min keça xwe xemiland û çi dawetê û wela piyano got garsî rijand vê dê û got min tu veyde û her got daye ne çi dawetê û ha ew çand dawetê û heta veyde paşxayê bimexe. Got got ku hilo tu hilo got bo keva mirîşkê bê min helê bila hemî bê ser lêk de tu veyde bi xwe tu hilo ez te çîne dawetê. Got ku xwe tu here ez hatim. Got bo kir mirîşkê min helê hemî ser wê piyano got garsî lêk de bo mirîşka niho de veyde xwe. Got wê jî got xwedê koca çi fekî kîskê xwe û kîskê çêleko got zere gotî koca ez ê çime fekimê koca bêrge çi. Got ço fekê hingî mezemê ji pêlavê bigire heta kefiyê heta çigê. Tiştên welê spehî li berketê û xirxol û mirxol û bozin û ko gerdenî û ko çi. Gola Robê cilgê xwe anî wergirt û ew qet tişt xwe vekir û got lî do ço dawet. Got ço dawetê, got fekirî gê her got ço tirê dawetê, got ço vê hemî kesê mal sewê keçikê. Keçik û xwe ji li berketê û mesela toze fekir xwe û cilgê spehî wergirt û ço dawetê. Got ço vê hemî mal se. Got kurê hakimî ji yê li Çoyî seyra dawetê. Got çovê wî ma se wê keçikê. Got çovê ma se wê keçikê kengî keçikê dawetê berde kengî ez ê xwe gihînimê. Got dê û dê saetkê du saeta welhasilî gê. Got keçi ma dawetê û got fekirî gê tedî wextê hin got dawetê bîjî yê berdin mû zane vê dawetê berdine. Gola keçi ji robî golay dawetê hec got berdin ku el ez giş pîşiya jin bo xwe û ez ê dawetê berdi û ez ê çi de cilgî xwe ji xwe veke nezanin e hatine. Got keçikê lezê kir ço got kito pêlova wê ji pêya feletî. Ji pêya feletî gaw ku rije ber û wê dişo hec got zanî ver ji dawetê berda da xwe bigihînimê. Got kito pêlova ji hec got ji dawetê lezê kir ço jî ravî got zelûmê hîmo dest avêt kito pêlovê. Got dest avêt kito pêlovê û got keçi ravî. Keça ravî ço tiştê xwe hemî co dikir kîskê xwe de hilanî bir ji koşkê re re kulkî di re veşot hî jin bava wê nehatî. Got hî nehatî got rabî fekê yê her got jin bava wê hat got Fat fat û te bizaniya çiqe keçikê spehî hatî dawetê holî hemî xirxalû pîve hemî enza çigî xwe xwe ji we qe spehî got fat fat û got ma min çi jî ge wextê ez xwe nehatim ma min çi jî ge. Got Robî hec got ew ji xwe roja di du ketê got fekî gê û kurê hakimê wî gundî wî bajarî. Got got welahî ew ka û çi ke çi ge xweyê vê pêlavê ne ew bi min ti kes dî navê. Got Robî mihel mihel ew pêlav keçikên wî mihelê kom kir û ew pêlav li pêwa ceriband. Got pêwa ceriband got ne qeyda kesek ne qeyda Fatma ye. Navê Fatfatoge. Got qeyda Fatfatoge got Rabî hat mihela wa ji got hemî kom kin got Rabî jin bavê ew hêla mal ve. Got ew hêla mal ve keça xwe ve. Got ne qeydê got welahî nebe got her hene diyê me got hina got wela wa di keçê heye. Wa di keçê got xêr got Rabî Fatfato anî got qeyda wê got fekî got ha ev e min dîtî. Got qeyda wê. Got la hez got em ê êne vê xwazî û ji min re got hingî boy got malê feqîren enza çigin wê hez got kêm dîtin filan dîtin ez te ko keça kî hakimî bivê kî wezîrî bivê ez ji te re ne got ne xwedê min ji vê pîve nabê. Got robî gotin dibin. Got robî xwazgîniyê wê hatin. Got robî vê dî ji jin bavê Fat Fato avêt Tanûrê de û keçê xwe danî serê mezelê û yê keçê xemilîn. Yê keçê xemilînin got dîkil ço ser devê korgê. Got qîqil û qîq got Fatim Sorê yal tanûrê kîrê kerê yal ser mehfûrê. Got her jin ço got kişe kişe vê xwe danî. Danî got ço got codî eyne ne dîkil ço digot qîqil û qîq Fatim Sorê yal tanûrê kîrê kerê yal ser mehfûrê. Gola êk şo got ev niha dîkilê her çi dibîje. Got fekênê Fatfato got tanê de gotiye Fatfato got tu bijî vezil heye ez ê te kuji cih de. Got rabî fekîngê Fatfato got tanûrê de û ew dî keça vê jin got diya ya yê dixemilînine. Got rabî êk şo got kurê wila we ev dîklê heye tiştekê dibîje. Got bakirin wî kurgê her got ji xwe re dîtî. Ku ci we tu yê xwe nas dikî? Got fekênê got wila ha ev e ya min ew hene ya min e. Wala Rabbî nû ku hatin xemilandin û tiştê wê ew malzemeyên çêlekû got zere vemayî. Got lî kirin û xemilandin û got birin Rabbî ji xwe re bir û got sê roj û sê şeva kirin dihol û zirne û şaryane û fatfato ço giha mala xwe û mêrê xwe û çêrga min ji ço deştê û ez ê dêwa bî xwe çû biheşt.